Ez yanî sala 1967 ez jî dayik bûm. Û ez kurê Mistefayê me, Mistefayê Sergelî. Û bila mala me jî merûf in, yanî menteqa Amêdiyê û xwe menteqa Amêdiyê û an menteqa Nihêlê jî. Yanî maleka nandeh in û maleka şoreşgêr bîn her her semodê bo pîrên me û ya bavên me û em jî. Hemî xelkê qasê me kirî, hemî pêşmerga, pêşmergê partî, pêşmergê êketiyê, pêşmergê şiîyê, partî gel, hemî ezabê Kurdistanî. Me çi ca ferqî nekiye ku ev e ev e yanî ev e êketiye û ev e şiîye yanî nan me êk êk yanî bê ferqî me da xerov. Ez zanî. Û bavê min jî gelek însanekê marûf î û wefa însanekê merd jî bî. Û bavê min mesûlê menteqê jî menteqa ji menteqa Amediyê hingî ser wê şoreşa yanî şoreşa Îlûnê jî. Yanî zarokîya me me yanî ev hevalê min Xazî bî. Ew cemaetên me yê sergel û hevalên me gelek bîn. Xazî bî, ev Selîme bî, Rifetê xaleta me bî. Ew em hemî ev hemî hevalên me bîn û em pêk vera bîn û mielimên me jî Xwedê Seydê Necîb bî, gotê Necîb Coqê Xem û ev xwe Êzîdî ye. Û digotê Ismet yanî Amêdî ye. Digotê Mihemed Seîd birê vî birê vî mala vî maloy mala Yosîn bêjinê Mamê Beyor e Beyor. Mamê yanî Beyor ev ê digel we dewam ê diket. Ew jî midîrê medresa me bî. Bîra min tê tê hemî tişt Xwedê nîşan me dan û mielimên me boş bî. Mielimên me gelek ew ew xwe nahingî yanî gelek bi quwet bî û gelek bi yanî û ya fayde jî bî. Û me gelek qedê mielimên xwe jî digirt. Yanî ev xwe tebetê gundê Sergelî xwe yanî yanî me çi dixwar ew me da mielimên xwe jî. Me bi xwe dor îno bon vangê zivistanê me tu zanî yanî jiyana gunda çavî me çi dixwar yanî me yanî me bi te qedrê xwedayê kirê mielimên xwe digirt û malê xwe digirt. Gundê Sergelî şehîd o yanî şehîd Hewor, şehîd Emîn, şehîd Remezan, şehîd Baqî, gelek şehîd me teyn. Ev ewel muhim ev min çon pênc yanî gotin. Bas yê şehîdê dît yanî ev xwe Hewor xwedê pismamê min e. Wextê şehîd bi gundê Sergelî cêş yanî cêş hate yanî hate Sergelî. Mala me da sûjin. Mala me da sûjin zonê yanî pêşmergeyên mala me kesî hingî mala me yanî pêşmerge xwe da nekirîne. Heke êk bêjîtin ev tehediyê dikin. Êk yanî manteqa manteqa Amêdiyê xerê kî mefreze Xwedayê kîle Mehmed Kanî Sakî taybet mala me bî. Û Azad yekê digotê Azad Xwedê Azadek hebî ew jî ew feqîra te şehîd kirin. Ew mala me bî cêş hate gundî xwe li pêşmerge jî li Kurkubinowê ve hatin. Yanî ew ew xwe wan nezanî ev e cêş hate yani cêş hate Sergelî hatin kevne Kemînê. Gel yekê xwe dikene Kemînê. Hecî wê lê şehîd bî û Hewa jî wê lê şehîd bî. Henda taswîr jî kibîne bin deh bin ya deh û çilî ro ula ez nizanim ku birê min kî bî ula çû berê xwe detê feqîrê we ew hezerkê xwe ew taswîr xirên me bîn. Taswîrên me bîn ew boy bî ew taswîr nedîtîn heke do do şûlo me yanî boş xale dijî bît. Zonê ixba bû çû ya hatin ewil mala me hereke. Xwe yek mala gundê Sergelê yanî teherik neke bes mala me teherik kir. Bes mala me teherik kir. Cindiyekî bû me şehûdeyê do heke do mala me sûjin jî. Cindiyekî yanî ew girê qoma Sergelî wê ve ya gotê me bi xwe dîtin yan ew wextê pêşmerge xwe jû doxitîne xolê. Yanî mala wan nederkevtîne ev pêşmerge. Yani bîra me yani ev xwe tête yani bire mîsil jî wextekî. Tiştê xwe dexil û kazon û taybet kazon tiştê wasa yani bine mîsil xwe difirûtin. Yani vê dimayê ve îna xwe dil omê dewl berê omêdiyê em têna omêdiyê xwe difirûtin. Kazon bî pasa bî axlebet yani sergelî jore sergelî sa paz û heywanî bî. Yani bolo pitrê. Bavê min hemî hemî xelkê hemî xelkê menteqê xwedekî hez bavê min dikir. Bavê min ew xwe însanekê bi tehemil bî û bavê min însanekê yanî gelekî têgihiştî bî. Çi cû hez mişkîlo jî nedikir. Bavê min heke xwe do bête me heke êk yanî qesû jî bête we yanî xelkî çi şerê xelkî neken. Bavê min bû hindê gelekî şerek ya ez ihtimal ev neşim yanî şerek navber me belkî çê bî heke bavê min nebû de mişkîle çi bin dem êk û dikujî. Bavê min çû nav cemaetê gotê bavo bila me bikujin ca xelkê menteqê gelek qedê bavê min dikir. Her şûrê bavê min çûbû nav da yanî ew şûr yo dirist bî. Alem gelek eciz bî. 75 Mihemedekî hey mamê min e. Çû Amediyê tivanga xwe teslîm manî hem wî ew wext bî wextê yanî Kurdan nek sex xwe mamê min çû tivanga xwe teslîm kir mamê yanî xwe mamê Mihemed. Gote wê wextê çûy yanî tivanga xwe teslîm kir îna gote navê te çi ye gote navê min cî kurê cî ye. Eciz bî gote navê min cî kurê cî ye nivîse û hemû tivanga xwe hat 75 roj çû Îranê jî. Mihadî Abdullah ev xwe dostê Babekir e gelekî nêzîkî Babekir Zêbarî jî bî. Na na gelek mant yanî hemû Mihemedê me yanî çekê xwe teslîm nekir û ew bî hemû çû çûyê ba teslîm nekir û Mihemed Salih hemî em 75 çûne Îranê. Sê malên me yê Segerî çûne Îranê yanî 75. Wextê 75 çê bî rasan yanî ev xwe 76 ev xwe êketî tesîs bî. Gelek mode neçû yanî ev xwe êketî tesîs bî û cop bû xelkî hat gotî ev ev xwe yanî şoreş nêv xwe ya xwe dest pê kir û şoreşa ku bi quwet daxilî Kurdistanê bî û keyf û me xero hat û ez xwe ji biçîkotî jî min xwe hingî wextê ez ê biçîk jî her min êzgê ketiyê vekir min hez gel hesê ketiyê dikir. Min yanî gel ev xwe ê ketî xwe menteqa me jî biçe ku ya boy bî yanî segelî ez tehediyê dikim yek gundê menteqa Behdîna hingî segelî xwedê kir ê ketî tê danîne. Teqrîben em nodûçek mirov em xwe ê ketî bî. Da zanî û şoreşa me gelek bi quwet bî û xwest me eleqa digel ya Mala Mihsin û digel Mecîd û evan jî hebîn wekî xwedî wekî eleqat. Bîra min tê tê gotî Abdurehman Şengorî hatî yanî ev xwe hatî pazî bikirî. Neşon be xelkî bên eva tanzîma yeketiyê ye. Ez ez yanî zimakî min bêne Tilxan. Yani Mala Mihsin gelek ca ta tewêre yanî ev xwe Mecîd ta tewêre digel wan gel Abdurehman Şengorî hatin muamele dikirin û gel Husên Serûkanî jî. Ev ê Ev ê şehîd bî. Ev ê min ma ew şehîd bî dayê dibêne dişne menteqê gerim bêne bo bo xwedê em mefezet ê ketiyê ne nedgota xelkî neşin bêne xelkî yo yo sirrî bî te dît çi korosat serê ketiyê dihata xorê. Abi yanî korosata yanî sersinkê yanî korosata ku gelek mezin bî serê yanî rehmetê û rehmet şehîd dihata xorê. Ya heta hingê xwedê skaftakê bî xwedê mecillewan tirşik bû Abdurrahman Şengoyî bile wê skaftê. Hemî me dîtin Zeîm Elî minî dîtî Ya Fuad Mîranî, ev sira bete Mansûrê Leq, ya Remzî Amedî, hemî hemî acet partî, hemî yanî mala me hema mala me yanî merkezê kurdayetiyê bî. Ta zanî û mala me Heşîno jî wan jî yanî mêvan ya mêvan xwe dikirin. Yanî bê ferqî jî. Gela coro yanî pêşmerge tona def me Suiyo menteqo berê gorê ne xwe dikirin. Em me xwe dikirin. Me çi cû ew ferqî neke, me sendoş ne şuiya me gelek yanî ev xwe koyî kir xwedê portî gel me bas hingî quwetên me bîn quwetên êketiyê piçekî gelek sirrî bîn çunku yanî êketî hizbek bî hemî hizbet Kurdistanî xwedê ekê lê êketiyê tirsiyan êketî ne wekî mesela portî gel bî an şuiya bî ew xwe êketî hemî xwe ya pêz bî hemî xwe bas me hemî xwe yanî me çavê xwe pite do Do cemaetê dixwe. Me feqî nekir bas me hemî wexta me mifti do wan. Gela ku boş bi xwe sergelî dewrekê quwet hebî. Yanî bê mefezê têketiyê jî. Bê mefezê têketiyê jî me me hemî holê ku du hebî û me yanî şûlê xwe kirê ketiyê û yanî bê yanî bas basa ku mefeze hatîn yanî pitir keyfa me hat. Yanî pitir zewqa me xweş bî û pitir û û xwe ya behsiya jî yanî ew hizir kir ku ev xwe êketî dewrekê yanî ev xwe dewrekê boş hebî. Xwedê menteqê do. Heke me her şûlê xwe dikir bê bê yanî mefreze jî bên her her yanî sergelî û menteqê ne sergê tenê guhes rişove sigêrê yanî nof nihêlyo yanî ew ew xwe êketî dewrekê dewrekê boş hebî tê do. Dewrekê boris hebî. Xwe yanî ew xwe ya menteqa Amediyê û ya taybet nof nihêlyo. Ev sebî Rişovey Mihemedê Guherzî, Mala Mihsin, Mecîd wica gelek Salih Gerî ev ê şehîd bî hemî ev e dewrê yeketiyê gelekê boş bî çi mirovekê biçekê yê miseqef bî yê zana bî ew mirov gel yeketiyê bî. Wextê şer çêbî şer yanî ne bila ve bite yanî ev ev xwe yanî horî bit meyse geliyo û gel pêşmergo ew pêşmergo û û menteqe heyvekê me nehêlo hikûmeta Iraqê pişte dêrê lûkê. Yek heyf a bî eko rehmetî, eko Remezan şehîd bî û gotê Nasir birê Mecîd Lewan wextê birîndar bî. Heyvekê nehêlo yanî nehêlo yanî hikûmeta Iraqê pişte dêre lûkê. Ez zanî merê ku hikûmetê girt paşî a bî em lê em lê serkirdayetiyê gotî berde. Na na sîlah vê bî hemya elan kir hema Reşîd êk lê Reşîd êk lê Mala Mehsen Mecîd hemya Yani yani ew qînoq nemabî ku yani veşonê. Ew ew qînoqa nemabî. Xwedê encamê boşêne nihêlî gelek. Bu teamulê gelek boş in û bu komalatiyê jî heta hinke yanî nav nehêliyo ez pê nahesim çi ye mişkê dixwî dorî çêbîn. Hepê ji gundo Kurkuye, Binoviye, Rişoveye, Sigêre, Guheze ev hemî heta hinke çi mişkê taze çênebîn. Heta mişkek çê bibo jî min vê boştê do hebîn. Min vê aqiltê do hebîn ew mişkîle yanî çareser dikirin. Şerê dê ki ew yanî mefreze hatina hema def me mala me mefreze me tu bixwe zanî teb'a hingî partî Partî yanî dewlekê boş tê do hebî wextê bû bû dêre lûkê. Bes mefezên me jî hebîn bas ne wî hecmî ku yanî ev xwe wekî partî. Ew disê mezin jî ovê tavê do û dêre lûkê te dît yan ku çend çete jî hemî get hemî ne hemî ne mizgefta gelekî ne yanî mizgefta me mizgefta Mistefa Sergelî. Ta zanî hema gelek hema gelek me niyosîn evet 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 girtî. Me dîtin Fodlet Îranê ev xwe borekê borekê têntî têntî ne sergelî. Ya borekê têntî ne sergelî gotê diçin yan gotê de gotê diçin şorî paqînin. Ew min şorî ne bine du şore. Yê yê silal û yê xorê. Gotê diçin disirê xorê paqînin. Bas met aqil hebîn. Popozoro jî nazanî ka divî boyê kî veben. Popozoro potşorezanî ne mentaqe. Êkê me sergelî çû Çû ew bû ove ne dehlekê ro dî ovetin hema hema gote ew eva me îna polda ca kurdî xwedê polda ca kurdî gel xwedê nefse gelî. Ew sala 78 ê bî ne 87 ê bî. Wextê ew ew cephe çi yanî nomberê wê xwedê çi bî. Hema ew mefreze bîn xwe tone def def mela Mihsin wan. Pa mela Mihsin xwedê mesûlê me ya am bî. Ew xwe îtisal û tewcîhat hemî Hemî birha ne wekî nikevî meselen hema dê hemî çina malekê dê abin yanî avxwe sirrî bi tewcîhot hemî hemî defamîn abî mecîd bî ku ku çi tewcîhot hene wan ser dît gote ne yanî ku ne me tenê gote xelkê menteqê jî meselen dihûkê tanzîmat hebîn amêdiyê hebîn rişave hebîn sigêrê hebîn menteqê xirê hebîn ne ku bas bû me tenê de axivin hem hemiyot gote serûk yanî mala Mihsin dewrekê ca dewrekê baris hebî. Porto çi tewcih nedoyne me. Bas me êketiye zonî enfolî çêbî. Me me mutaba êxbara dî êzgey. Me me zonî ew xwe êketî gelek şer hate kirin. Heke nizam malumata nizam kota malumata ne an ne. Êketiye menteqa Sûra yanî gelek şer jî kir. Şer kir çend yanî muqaweme kir me hemî ca ew enfal yanî dî me êkot. Û me zonî jî heta yani heta Elî Şaban cewab da me jî. Cewab da me gotî em Em hez kin Elî jî her yani tabii Îmam Celolî bî, tabii êketiyê bî. Yani got em hez kin on wana xwe re, on xwe sehkena rêkek. Bas hemî hingî jî hev partiya digote me ev hîn bel belot ke, diayet ot ke. Êketiyê zonî û tewcîhat jî done me. Yani ev dê ev dê bas partî partî menteqe de yani hakimê qerarê bî. Yani ne şo êketî ne şo yani ku yani ev xwe elenî yani nedon. Partî partî hatin nedon Êkî çûn xwedê Ehsanê Seîd Ebû. Belkî tu bînî ev yan de perleman. Hat xwedê mesûlek bî, hate def me gotê xwedê kire got em dîayetê xwedekî dijminî ne û û gotê yanî em çinî ne gotê ya gotê me em şoreşê nakeyn bi Îranê an tu an Iraqê bikin em şoreşê xwe dikin. Te zanî ew bî wextê enfala mezin çêbî 700 pas jî me kes ew malê bo pîrên me kî bavên me kî me bi neqlekê hêla. Wextê enfal çêbî şevê em Em derkevtîn saet yani 12 şevê. Me mal bakê cab bû me hat û gotê xelas me me menteqe berde. Û gundê Sergelî jî heke gund be do ala esas yani gel gel gundê Sergelî ev xwe gundekê marûf e îş menteqa me. Gel her mişkîle ku çê bît em heke em robîn kes neşêt xwe yani wê bigît. Em em robîn me tiştê xwe hêlo me zonî em fol e. Me me ku dê ketiye zonî em fol dê çê bît. Bas mesela birê min yani ev xwe nizanî. Ez bi me birê xwe dê bêt xwedê kêlê ev dî edat ev kuderekê ketiye. Te zanî portî heta nika em hema em robîn em çûne Tirko. Tirko Bavê Bedirxan jî digel me bî. Bavê vî Bedirxan belkî tu biniyasî dê. Bavê Tariqan. Ew digel me bîn em çûne em çûne Tirko hem çûne nav nêve çûne Tirko Tirko jî xwedayekî li em li cuda kirî jinkên me cuda kirin xwedê zanê me cuda kirin Tirko. Tirko em em eciz bîn wextê jinkên me cuda kirin me gotê modem hedê hûsa bît hema bila hema bila hema bila behsiya ev serê me înê bo me ek heve serê me înît ew mewzûek bî şef yanî corek odî Yanî rêk doba yanî wextê mixtorê gundî Tirko cora ku dî em wêre qoçoxî yanî em em xwe tê nifnê wê ye. Heta cemaetê me jî hatin sergelî cora ku dî nî em yanî ev xwe gel cemaetê çûne Tirko. Tirko rojî gelek eco me kir me gotê bo bi qiyodo me kî ye me xwe me xwe hindeko me gotê qiyodo me kî ye serkêdotê me em dê em dê qise serkêdotê xwe bikin bila me çil me bikin em qoçoxî em çûne serkêdotê xwe çûne Îranê. Wextê em çûne Îranê wextê me serkêdotê xwe dîtî Yani hata ser xet yani serkirdatiya me gelek hîkaye me kir. Xas xas yani cenabê Mam Celalî Nûşêrwanî ev ê û mamosta Nazim jî ev ê ev ê meselê elaqata camê re hemiya li ser xet bîn û yani erzaqê bigire para bigire hem û gotî yani xem jî nekin dê ciha jî ba peyda kin. Pa wextê em çûn polîs bî yani ev xwe zifistan bî. Ez zanî wextê yê partî jî hatîn pora dana xelkî ne dana me bas ev xwe êketiyê pora dana am hema ne digotê ev ne partî ne êketiye ne hema hema dana alamê xere. Em ev xeratiye gotê tu partî bi tu êketî bî mişkile mişkile enfolê ye. Mam Celal hemî sîfatê yani Mam Celalî baş bî. Hem siyasî hem eskerî hem nav mujtemeyî hemî sîfatên Mam Celalî nîne mirov wekî Mam Celal nayne çêkirin. Yani direwa êk bêjî tu mirov wekî Mam Celal nehine çêkirin. Lazim Mam Celal dewrekê dewrekê boş hebî. Mal hebî xas ya sebî, sebî rişaveyî, ew mala Muhammed jî. Ew jî 89 bîne yeketî. 89 ev ev cemaete hemî 89 bîne yeketî. Yani mal hebîn yani aştiyane Mala wan, mala Mihemed wan, hingî rehmetî Hesen Selîm jî gel me bî ev em em ev cemaeta xir em kom bîn Xwedê pêk ve em kom bîn. Hemî cemaet ne ku do yanî ev xwe Îranê gela bî berfirehî bi tanzîmatê yeketiyê xe xelk hema hat û Tevfîq Çelkî jî Tevfîq jî yanî dewlekê gelekê yê bi Xwedê boş hebî bi Xwedê Îranê gelê yeketiyê. Xwe hem hemî wexta bas bi xwe ya taybet Îranê. Pîlana serhildanê hemî hizb yanî şonî gozî kirin hemî hizb hizb Ti hizb rozî nebî. Xwe taybet partî rozî nebî ku yanî ku întîfaza çê bîte. Newşirwanî got eva birqiya Mam Celalî ye em dê her daxil bîn. Û û min û min û min bu acê jî axaftî bu gelî Kurdistan cê axaftî telefon ez gel axaftî. Min gotî heke êk bêjî tu me întîfazayê kirî yanî bisilê ketiye ew mirov direwat kir. Dewlekê êk co xwest Newşirwanî yanî ev qiyada Mam Celalî bî. Bas ev yanî ev întîfaza yanî Wanê kî kesî nekî kes neşo bikete. Newşironê xas yanî mesûlên me gozî dikirin em mesûl yanî ev xwe tewcîhat çêbîn Newşironî dibêt ev ev biryar e dê her çêbîtin dê ev xwe dixilî Kurdistanê bîn. Hemî hemî cemaet hinek Newşironî man gotê we yanî ev xwe wekî qat îhtiyat mane wêrê hinek jî daxilî Kurdistanê kirin. Xwedê Newşiron xwedê sîfatê tu jî hema her wekî Mam Celalî ne newla yê Po Mam Celal çi li Mam Celal yani serweriyê me xirbe bas po du qoyt def minî ten du qoyt yani def yeketî ten Mam Celal Newşîrwan yani Newşîrwan heberî Mam Celalî bî. Xwedê jiyana me va Xwedê xwe em hatîn yo boş nebî bas po em hatîn û em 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 hatîn rast ez hatim min dewam kir yani komîta Xwedê komîta Amêdî min dewam mêrê kir. Po keyfa me hat me me zanî ev ya ku rehmetî Mam Celalî jî axivtî Li Amediyê axivtî axivne got Mam Celal rehmetî gotê po gelek ser ya ser Mam Celal xorê Mela Reşîdekî hey evê sigêrî îna îna gote Mam Celalî îna gote te behsê ya cêrekê Xwedê neke ha îna gote îna gote şêx gote me çi mişkile gel Xwedê niye mişkile me gel Saddam e ev axivne rehmetî Mam Celalî bî Xwedê fetiyan ke bîra me têt Amediyê teqrîben du saet Mam Celal Xwedê wêrê axift. Xwedê ez Xwedê lo me hîn xwest em em hemî hewl dayn nav mala çekê bikeyne êk. Em hemî xwest qaîde biçik û mucahede serkirdayetî. Û yanî yanî biro pitir ev tesîr Xwedê serkirdayetî ne û mewqif jî nebiye serkirdayetî. Heke em endamên mekteb siyasî û serkirdayetî mewqif hebe heke ew avê govê em pêşmegê dêrîn em hez keyn Xwedê wekîle dê Xwedê wekîle dê Xwedê wekîle di vî mewqifî Xwedê dê Xwedê Xwedê ke dê çareser keyn. Xwedê em em vê bas em dil xwe biçîn neçin pişko hev bigîn pişko hev bigîn. Çîne ber derê mekteb siyasî em gel jî çîne wêrê em çûyîn po bo çi em bo meaşê xwe çîne wêrê. Em çîn bêne xwedê meaşê me dikê min. Bo çi em biçîn bêne bêne xwedê kire po kurê me teîn ke. Bo çi em bêjîne ev e em ev e mesîrê me xwe tê ruhey. Em dê teslîmê partî bîn poşî. Wextê em teslîm partî bîn xwest bûme menteqa Behdînan malbendê çor zor em zerarmendîn. Hemî hemî êketî bas taybet Taybet malbendê dûrî gela zararmend e. Na wala ez razî nîme bas ma dê ma dê çike ma ma bera xwe ma heke ez razî bim bera xwe ma ez ma ma ez bera xwe ez kirê dor ez ya ya pêşmergê dêrîn ez min enfal dîtî min hemî tişt dîtî loma hema çine çine hema hema pijek yani ev xwe hurî kor me job bikirin. Tazo dê çin êkî înin mesela ev jî dê çin êkî înin adekê înin dê şê 50 defter bidinê. Bas bû hevalê xwe ez inka yani ez dostê te me ez êketî me yani min tu divê. Wate yani inka xwedekî masîrê min te êke. Bas masîrekê mesela tu êkê dibînî adekê heke bûyê xirab bî divê çî te.